Merhaba. Em ji Bakurê Kurdistanê hatin. Weke parlamentera HDP Semra Güzel û heman demê aktivîsta Tevgera Jinên Azad em ji Bakurê Kurdistanê hatin ji bo bîranîna Siyê Tebaxê em hatin. Weke tê zanîn di Siyê Tebaxê de ji hêla Daişê de komkujiyek li vir hate kirin. Xwestin ku asna jenosîtek li vir bikin, jenosîta Êzidiyan, jenosîta Kurdan bikin. Lebelê bi hêza gelê Şengalê, hêza gelê Êzidiyê ev xwesteka wan cî nebû. Berxwedanek mezin li vir hate avakirin. Weke berxwedana Rojava li Şengalê jî Şengal bi gelê xwe, xweseriya xwe bi hêza xwe pêşiya Daişê girtin. Erê Daîş îro belkî heman demê li Kurdistanê de aslında xwestin komkujiyek Kurda bikin, armanca wan yek ew bû. Ama hêza Daişê hew ne aslında hêza Daişê bû. Weke devletê navnetew aslında eger ku piştgirî neda Daişê ew qas qetliyam çê nedibû. Eger ku îro devletê hegemon pêşiya vê tiştî bigirta ev qas qetliyam çê nedibû. Weke tê zanîn li Şengalê bi hezaran kes bûn koçber ji cê xwe cîwarê xwe derketin. Bi hezaran kes hatin qetil kirin. Jin û zarok hate revandin. Li bazaran jin hate firotin, zarok hate firotin. Zarokê yê Êzidî xwestin ku bikin weke şerwanê xwe û bi ser gelê xwe bişînin. û dîsa jin jî xwestin ku işte bi şeklekî şerê qirêj li ser wan jî aslında ev tişt bimeşînin. Weke tê zanîn destdirêjî li jinan bûn. Weke tê zanîn jin bi bazara hate firotin. û xwestin ku aslında ola Êzidiya dawî bikin. Vî şeklî jî aslında xwestin ku çanda Kurda dawî bikin. Weke tê zanîn aslında çanda Êzidiya, çanda Kurda ye. İşte aslında ev çi ye? Aslında jenosîtek li ser Kurda ye. Li hemberî vê jî weke tê zanîn her Siyê Tebaxê de bername li Şengalê tê kirin û bi rastî bîranîna wan şehîdan, bîranîna kesên Şengalê tê kirin. Em jî ji bo vê bîranînê hatin vir. Em ê sibê di bîranîna dibin. Bi rastî em jin hem li Kurdistanê hem aslında li hemû cîhanê em hêz ji hevdû digirin. Yani ji ber ku îro li derkê wexta berxwedanek çê dibe, li derê dinê jî ev berxwedan belav dibe. Ji ber wê jî em jin her tim hêza xwe bi tekoşîna xwe digirin. Ew tekoşîna jinên Êzidî bi rastî hêz da jinê Bakurê Kurdistanê jî ji xwe zaten îro dema em lê dinerin li Şengalê hew ne tenê jinên Êzidî şerkirin. Weke tê zanîn Bakurê Kurdistanê jin hatin, Rojavayê de jin hatin, hevalê jin hatin. Dîs rojhilata navîn hemû rojhilata navîn aslında li hemû cîhanê de aslında em lê dinerin ji Almanyayê de Ewropayê de jî jin hatin li vir li hemberî Daişê berxwedanek kirin. Yani aslında ev çi ye? Aslında jin bi hevdû hêz digirin û bi vê hêzê aslında tev digerin. Erê rast îro hewcê xweseriya Şengalê hebe, îro hewcê xweseriya Êzidiya hebe ji ber ku îro eger ku em hêza xwe em îro parastina xwe bi destê dewletê hegemon bihêlin, zaten dewletê hegemon naxwaze ku îro aslında cudahî bi eynî cî de jiyan bike. Ama îro em lê dinerin aslında armanca me çi ye? Aslında jiyanek weke demokratîk modernîteye ev Rojava hata avakirin. Li Şengalê jî aslında dema şer de ev hata avakirin. Weke me got niha em herin cê goristanan binerin ji her alî de kes di wê goristanê de heye bi hev re li vir şerkirin, hemberî Daişê bi şerkirin. Yani em karin vê bibêjin belkî erê em Erebin, Kurdun, Türkün, Êzidîn, Suryanî ne ama dema
برخوادان ام دبن یک حوجه اف ببه اما دولت هگمون ایره وانا خوازه دو خوازن کو تک اول هبه تک نتو هبه تک زمان هبه جبرو جی ایرو اف کمکجی لسر کردان خواستن بکن اما سر نکت ایرو گل ازیدی سرکت گل شنگال سرکت گل کردستان سرکت برخوادانا گل کرد سرکت